Aleykum. Wextê Mûsa aleyhisselam digel qewmê xwe gihaştin ber behrê, qewmê Mûsayê got, Ya Mûsa, eve Fîrewn nîzê me bû, em ê çawa jê xilas bibin? Mûsa aleyhisselam ji wan re ev kelîme got, Kella înne me'ye Rabbî seyehdîn. Nexêr, Rabbê min digel min e û yê rêyekî bide nîşan min. Wextê wisa gotî, Rebbilalemîn wehî kir jê re ku kopalê xwe li nava behrê bide û ew behr vebe. Eynî wisa Mûsa aleyhîsselam ev emrê hev cih anî û behr ji hev vebû, qewmê Mûsa li nava behrê de derbas bûn. Wextê derbas bûyîn, Fîrewn ji paş wan de dihat. Wextê hatî nava avê de, bi emrê Xuda ew av gihaşt hevdu, Fîrewn digel eskerê xwe wê avê de xeniqîn û mirin. Berî ku bimire, Fîrewn evê ku digota Ena Rabbukumul A'la, Ez Rabbê we yê mezin im, zulm, zordarî li wan dikir, vê carê got Amentu bi Rabbî Mûsa we Harûn, Min îman anî bi Rabbê Mûsayî û Harûnî. Kengê ev gotina he anî zimanê xwe, wextê ku mirin hate ber qirka wî û nerazîbûna Xuda dest xwe ve anî. Dû ji hî mirin nehatî ber qirkê, hî Rebbilalemîn nerazîbûna xwe ser te de neanî, tewbe bike û bi razîbûna Xuda bigihêje huzûra wî. Esselamu aleykum.